Navê min Evlikadir e, Evlikadir Atsan. Ez li Vêderê li Turba Sultan Şemus xizmetkarê vê derê me, yöneticiyê virim. Sultan Şemus bi eslê xwe ji soya Hezretî Ömer e. Ji wê derê kalkî wî hatine Bexdê, ji Bexdê jî hatine vê derê Mêrdîn. Ji Mêrdîn jî hatine li vir Şeyxanê Jorî heye gundî wî li Vêderê mezin bîye. Ev dere cêk aneka mekanî wî lê ye jî di wê çaxê de Kalo Sultan Şemus medrese olarak li Vêderê vekiriye. Dibe 4000 alim li vir yetiştirmişkirine. Van 4000 alimê li vir yetiştirmişkirine ki şêwan şandine ve bölge ji bo dînê İslamê bela bikin. Doran 95 salî biye wefata wî li Vêderê. Mekanî wî di Orta Mêrdîn û Diyarbekir de ye. Navê gundî wî Şeyxan e. Galim rêya Mêrdîn girdî çû ermen ermen. Ciddim rêya Mêrdîn girdî çû ermen ermen. Galim gara kir bêserî tevlî çermey. Zikrê Sultan Şeyx Musa bê fediye û bê şermey. Qurbana kirameta te nav aniye serme. Salavat al Muhammed hak Resulê ekrem. Ev insanê me tên vê derê pirêwan ji bo qurbana şerjê dikin. Tên li vê derê ji xwe dua dikin. İnsanê nexweşê özellikle vanê psîkolojiyem dibêjin. Tên vê derê li vir şîfa xwe dibînin. Pir jî mêvanî wî tên yanî ji tevdê Türkî ji her derê tên vê derê. Qurba Şeyxê Zoliye hin zaroye binaşiye emir duazde saliye parçakıpın bu çandiye. Ew insanê me ke zarokê wan çê nabin. Tên vê derê hijîrê Kalo Sultan Şemus darek wî hijîrê heye. Ew dara hijîrê dibe Sultan Şemus li wê derê çil rojî ibadet kiriye ji Xwedayê xwe re. Wextê ji wir derketiye dua kiriye gotiye ya Rabbi darek hijîrê li vir derkeve. Ew dara hijîrê ek zarokê wan çê nebin ji wan re bive şîfa. Van hijîra dibin, van hijîra jî jêr dibe tüberik û dibe wesîle Xwedayê Teala li wan tê rehmê zaroka dide wan. Ê wan îsanê ke zarokê wan çê nabin jî bi wan hijîra jî çê dibin. Yani Xwedayê Teala li wan tê rehmê li vê derê. Ewana jî wî qîmetê didin navê Sultan Şemus ê Sultan li keça xwe dikin û ê Şemus li kurê xwe dikin. Gundê mala Kalo heye evana ê ji nesla Sultan Şemus zêde bûne û tornê wî ne li Vêderê ne. Wek adî jî tornê Sultan Şemus çünkü Sultan Şemus şeş hebla wî hene evan lawê wî ê medrese elim xelas kirine yek ji wan çiye Diyarbekir Qocaköy, çiye Sîrtê, Bitlisê, li Erzurumê evan pismamê me mervê me li wir jî hene. Zamanında ji bo dînê İslamê qal bikin derbasî wir bûne li wir mane. Yalnız ew jî nesla Kalo ne. Sultan Şemus ew û Şeyh Abdülkadir Geylanî jî dibe kurxaltiyê hevdû bûne û di aynê zemankî jî de yaşamış bûne. Yani jiyana xwe di aynê wextê de dane. Ew her du bi xaltî hevdûne. Kerametê Kalo Sultan Şemus jî dibe yek jê li Mêrdîn agirekî mezin derdikeve. Ew ê agira millet hew pê kare agir vemrîne tên yardımê dixwazin dibe Şeyxê mijmere dua bike em vî agirî vemrînin. Dibe Sultan Şemus gopalê xwe dide wan dibe vî gopalê bibin bavên nav agir bi îzna Xwedê ev gopal û bavê jinê ve agir vemre. Wextê ke gopalî wî ji vir dibin tavên nav agir vedimre ew agire wextê vedimre pê ve derin razijin gopalî wî ew gopalî wî neşewitiye. Galim rêya Mêrdîn dikir tu de meşiya Şeyxê min ketiye dersûk di çarçiya Galim gara kiriye bê çerm û bê seriye Zikrê Sultan Şeyx Musa bê şerme bê fediye Qurbana kirameta navli sermedaniye Hayrana kirameta ma'a fi jmer'aniye